Endamekê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye ENKSê di lêvegera siyasî de derbarê yekem civîna lêvegerê ragihand ku cih û dema yekem civîna lêvegerê ku biryare îro bê lidarxistin tenê ji aliyê TEV-DEMê ve hatiye diyarkirin û TEV-DEMê ji bo diyarkirina cih û dema civînê li ENKSê venegeriyaye. Endamê ENKSê di lêvegera siyasî de Mehsin Tahir ragihand ku ev civîna ku biryare îro demjimêr sisê li bajarê Qamişlo bê lidarxistin ku tenê ji aliyê TEV-DEMê ve hatiye diyarkirin ne civîneka rewa ye û em ê baykot bikin ji ber ku mîkanîzma diyarkirina cih û dema civînê divê bi rêkeftin be di navbera her du aliyan de. Tahir wiha got, Ne ji mafê TEV-DEMê ye ku xwe bike xwediyê lêvegerê û bi tena xwe civînan diyar bike. Navborî tekez kir ku piştî ragihandina dem û cihê lidarxistina civînê, wî bi xwe wek endamê lêvegerê peywendî li gel endama TEV-DEMê di lêvegerê de, Sînem Mihemed kir, da ku sedemên vê yekê ji wan bizane. Sînem lêvegerandiye û gotiye, Me çend caran peywendiyên telefonê li gel we kiriye, berî danîna cih û dema civînê. Lê we bersiva peywendiyên me nedane. Lewma wan wek ku endamên TEV-DEMê di lêvegerê de, li bal xwe ve dema civînê ragihandine. Her wiha Tahir anî ziman ku ev meseleya peywendiyên telefonê tişteka nerast e û tenê bihaneye TEV-DEMê pêşkêş dike da ku kiryarên xwe tebrîr bike û got, Ew tebrîr ji aliyê ENKSê ve qebûl nabe. Ji aliyê xwe ve endamê ENKSê di lêvegera siyasî de Fêsal Yûsif ragihand ku komîteke hevbeş di navbera her du aliyên lêvegerê de heye û tenê ew cih û dem û karên civînê diyar dike. Fêsal Yûsif got ne ji mafê ti aliyekî ye ku lêvegerê bêxe bin destê xwe de. Ji ber ku divê ENKSê û TEV-DEMê bi hev re xwediyê lêvegerê bin. Yûsif zelal kir ku civîna bê amadebûna ENKSê nabe civîna lêvegerê, belku ew tenê civîna TEV-DEMê ye. Derbarê beşdarbûna nûnerên her sê partiyên ku ji ENKSê hatibûn derxistin di civîna îro de ya ku TEV-DEM diyar kiriye, Yûsif got ew her sê alî nema endamên ENKSê ne û ne jî endamên lêvegerê ne. Eger TEV-DEM wan beşdarî vê civîna îro bike, ew bi vê yekê nakokiyan di navbera me û xwe de çêdike.